Mihemed neçûye ezmana. Kesek naçî ezman bi boraq û ker. Ji bîra xwe bavê kerê guhçeper. Mihemed neçûye ne jî karibû, xema miletê xwe ewî xwaribû. Mezin bû, giran û gelek bîrewer, ku Quran wî çêkir bi zêr û zeber. Perîşan û jar û weza û geda, kirin wek bira wî bi navê Xweda. Bi şûr û bi dev wî dikir kêferat, Hîcaz û Yemen wî kirin yek welat. Di rojên şeran de gelek jîr û mêr ji êlên Ereb re xwe wî kir stêr. Belam pir li ser wî civandin derew, derew lê gelek xurt û girs û qelew. Dibêjin ku wî xweş Xwedê dîtiye, belam ew nizanî kî ye yan çi ye. Xwedê ger hebî dê li her cî hebî, çiman wê di ezmanê heftan de bî. Ne rast e bibêjin ku peyxember e, belam em dikarin bibên rêber e. Wekî me mirov e, ne tav û ne can, çilo ew siwarî çûye asîman. Heçî xwendevanên li pey hatine gelek tiştê pak û şêrîn gotine. Belam perçe kirine ewan ol û dîn, belav bû bi xurtî heta Hind û Çîn. Meger bûye destûr û qanûn û rist, belam piştî wî re gelek maye sist. Derew pir di nav de bi baran hene, wekû ba û baran û tavan hene. Hemî hevrik û dilbijan û bi girr, di nav de xuyane gelek zêr û dirr. Belam wî ji ên pêşî xwe girtine, heçî pak û qenc in wî wergirtine. Berî wî jî Zerdeşt dibêjî wisa, belê wî guhastin ji dev çend kesa. Siwarê kerê reş şivanê bedew nikarî herî jor bi fort û derew. Di îro tu bawer bike vê ji min Mihemed mirov e seza û mezin. Belam xweş bizane ne peyxember e, şahînşah û zana û xweş rêber e. Bi zanîn mezin kir welatê ereb, li pey wî belav bûn li rast û li çep.